Belê temaşevanê hêja bêguman Almanya welateke bi bandor e ser astê cîhanê. Li ser astê endamê NATOyê em şên bêjîn, endamê bi bandorê Yeketiya Ewropa ye. Endamê hemîşeyê Civata Ewlekariyê niye lê şeşem welat e piştî pêncem welatên endamên hemîşeyî. Di heman dem de endamên hemû rêkxirawên bi bandorên cîhanê ye li hemû astan de. Ev biryare li Parlemanê Almanya bi piraniya dengan hate derbaskirin. Birêz Husên Qasim Heson, Şêwermendê Serokê Herêma Kurdistanê bi karûbarên Êzidiyan li Duhokê digel me ye. Kak Husên dema te baş be. Êdî me gelek caran bername kirine li kampa şariyan li deverên cuda. Me baş derdeseriyên Êzidiyan bêguman bo raya giştî belav kirine tu pêtir dizanî çi bi serê wan hatiye. Kewate ev biryara Parlemanê Almanya hûn ça pêşwaziyê dikin gelo? Gelek spas birayê berêz pê xoşhal im dîsa xizmeta cenabê te bikin ser vî babetî cenabê te gelek mutabaa vî babetî dike ke bi spasî ve û ev ro xoştirîn xeber yekek ji xoştirîn xeberêt jiyana Êzidiya de piştî tûşî cînosayda 2014 bûyîn biryara Perlemanê ê Elmanî û wekû cenabê te li pêşiya raportê xwe de amajî jî pê kirî rolê Elmanya li komelgaya navdewletî gelek gelekî giring e û em wekû Êzidî xelkê Şingalê û hemû dinyayê em spasiya perleman û nûênerêt şe'bê Elmanî dikenin û îtiraf bi vê tavan tawanê DAIŞ dijî Êzidiya wekû tawana cênosayid nasandin. Xebereke xweş e, rojeke tarîxî ye. Ev biryara dê gelek karekî îcabî bo dahatûa Êzidiya 40 Şingalê, li Iraqê, li Herêma Kurdistanê, li Ewropa û taybet li Almanya netayicê îcabî û karekî îcabî gelek gelekê baş li ser rewşa Êzidiya ête kirin. Gering ez amaje bi du sê xala bikim. Yek, em ji bîr nekin innehu her li 2014 li heyva heşt 2014 cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî ji roja ewilî de ya cînosayîdê temaşayê vî kêzî dike wekû kêzekî nayedewletî û biryare ser bête dayîn Biryareke navdewletî û cenabê wî her lijneke taybet pêk îna navê wî lijnê kire cînosayd nasandina tawanê DAIŞ dijî Kurdanê Êzidî û pêkhateyanî û netewekanê dîtir. Ez pîrozbayî li cenabê wî jî dikim û li hewlê cenabê wî jî ji roja ewilî were û heta nuha taybet bo her du melefe, melefê rizgarkirina Êzidiya û melefê nasandina cînosaîdê li her du melefe cenabê wî serkeftin anî û serkeftinê van her du aliyata û van her du kara berdewam in. Belê helbet ji aliyê berpirsên bilindên Herêma Kurdistanê bi giştî ev bi dîvdaçûne berdewam in ji bo cînosayî nasandina tawanê ku li derheqê Êzidiyan hatiye kirin. Kak Hisên. Êzidî niha jî di derdeseriyan de dijîn. Bi sedhezaran nikarin biçine Şingalê. Rêkeftina Şingalê heye rewş bê taseykirin pabendî nîne. Berê xwe bike rojane em dişopînîn hikûmeta Iraqê bi fermî diçît kes û karên DAIŞ'ê li kampa Holê tînît li Ced'e li Neynawa bi cî dike dibêje em carekê din van tevlî civakê bikeyn bikeyne mirovên şerîf. Lê bêguman Êzidî hene di kempan de rewşan perîşan bûye rewşa Şingalê asayî naket. Kewata ev biryara cînosayêdê heta hikûmeta Almanya pabend diket ku bêguman qerebûya menewî û madîya Êzidiyan bike, Şingalê avadan biket. Karvedanên vê biryarê hûn çawa dibînin gelo? Gelek spas pirsyareke cihê xwe de ye. Niha taban biryar berî saetekê derkeftiye. Gereke em baş berê xwe bidin dîraset bikin, baş berê xwe bidine tefasîla. Bes tiştê em ji vê biryarê zanin bi rastî muhtewayê siyasî jî heye û ê yasayî jî heye û ê duwelî jî heye û ê psychosocial support yanî de'm nefsî. Vêca biryareke geleke bi qewet e û ez şêm bo cenabê te bêjim Elmanya heta niho yekemîn welat e. Her du îtiraf jî deridikevin, îtirafa siyasî jî û îtirafa qezaî jî. Ev perlemana ev biryara evro derkeftî ji perlemanê Elmanî biryareke siyasî ye. Çengû ji perleman derkeftiye û her wiha li sîhê heyva 11 2001 yekemîn biryara qezaî jî ji dadgeha Frankfurt ya tawanan derço eno ev tawanê dijî Êzidiya tawana cenosaîdê ye û her wiha serokê tîmê lêkolînê navdewletî rêzdar Christian Richard serokê UNITAD her wî jî got ev tawanê dijî Êzidiyan ne îrhab e belku cenosaîd e. Ev yanî îlaneke tesrîheke qewet bû bi rastî bo xelkê hemûkê xasin jî taybet jî bo hikûmeta Bexdaya a federalî eno hûn danûstandinê li gel van tawana bikin wekû tawanê navdewletî û cenosaîd ne wekû tawana îrhabê. Sebaret pirsyara cenabê te tê de amaje pê kiriye vê biryarê eno em hemû dizanin piştî cenosaîdê devera tûşî cenosaîdê bûyî xelkê tûşî cenosaîdê bûyî pêwîsta wî bi istiqrareke siyasî heye istiqrareke aborî heye û de'ma a nefsî heye û musaleha û teayîş silmî û pêkve jiyan ev hemû ev mustelehatane hemû ev îcraatane hemû em bi îngilîzî dişên bêjin ser li bin yek mustelehî tête têgihiştin dibêjinê tê rehabilitation îade tehîl vêca îade tehîl jî vê biryarê behs kiriye nuhu Îtîfaqiya Şingalê ya li beynî herêma Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdaya Federalî bêt bête cêbecêkirin ev hala û ya dî behsa 300,000 însanî Êzîdî dike hêjta neziviriye li Şingalê. Hemû şol bêt kar bête kirin û ev jî vegerîn û Şingal bête avakirin û istiqrareke siyasî ye emnî bête ew kirin heta xelk careke dî metirsiyek li dev çênebê careke dî cînosayîd bi sêrî bê. Ev biryare jî geleke bi qeweta heta harîkariya Êzidiya bikin li deverê û careke dî ev cînosayîde bi serê vî miletî neyê li wê derê. Û dexteke mezin e jî teşcî'a taban biryara perleman dawayê ji hikûmeta Elmanî dike no mutabaa van milefata bike. Belê. Gelek spas êdî em ê der encaman bişopînîn dê ka dê rewş çawa be li vî alî de. Birêz Husên Qasim Heson, Şêwermendê Serokê Herêma Kurdistanê bo Karûbarên Êzidiyan, êvareke xweş.